Şandeke Rêveberiya Xweser li Kantona Cezîrê ya ku PYD û hevalbendên wê ragihandine, wê tevlî civînên di navbera hikûmet û opozisyona Sûriyê li Moskoyê bibe. Serokê Desteya Çavdêriya Bazirganî ya Kantona Cezîrê, Fener Gihêt, di hevpeyvînekî li gel ajanseka nêzîkî PYD'ê de eşkere kir ku sê kes ji kantona wan wê tevlî civîna li Moskoyê bibin. Wezareta Derve ya Rûsyayê roja 25 Adarê ragihandibû ku dê civînên Mosko di do ji roja şeşê heta nehê Nîsanê di navbera rejêm û opozisyona Sûriyê de bi rê ve biçe. Fener Gihêt diyar kir ku ji kantona wan wê ew û her yek ji Emîna Osê û Senherîb Birsîm di her sê rojên bê de biçin Mosko ji bo ku tevlî civînan bibin. Gihêt her wiha got, Armanca me ji çûna Moskoyê ew e ku dawî pêşveçûnên derbarê projeya ku rêveberiya me ya xweser pêşkêş kiriye ji bo çareserkirina krîza Sûriyê de bişopînin. Fener Gihêt got, Em ê derbarê rewşa Sûriyê û rewşa Rojavayê Kurdistanê û astengiyên li ber çareseriya siyasî li Sûriyê de jî gotûbêj bikin. Ji aliyê xwe ve Desteya Hemahengiya Niştîmanî ya Dijberiya Sûriyê û şepêla avakirina dewleta Sûriyê beriya çend rojan ragihand ku ew ê beşdarî civînên Moskoyê bibin. Di civînên Moskoyek de şepêla avakirina dewleta Sûriyê ku Luey Hisên serokatiya wê dike beşdar nekiribû. Lê Desteya Hemahengiya Niştîmanî ya Dijberiya Sûriyê beşdar bibû. Desteya Hemahengiya Niştîmanî jî ku Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD pêkhatiyeka wê ya sereke ye, ragihand ku dê rêxerê wê bi hevaltiya du endaman beşdarî civînan bibin. Ji aliyê xwe ve Hevpeymaniya Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyê ku Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê ENKS'ê endamê wê ye, roja bîstê Adarê û di daxuyaniyekê de ragihand ku ew hewlên Rûsya ji bo dîtina çareseriyekî ji krîza Sûriyê re bilind dinirxîne. Lê ew beşdarî civînên Mosko di do nabe. Di civîna Moskoyek de aliyên beşdar negiheştin tu rêkeftinekî. Ji bilî îmzekirina kaxezekî ji bo lidarxistina gereke duyem ji danûstandinan re. Di civîna Moskoyek de Rûsya piraniya kesayetî û aliyên nêzîkî rejîma Esed vexwendî kir ku PYD jî li wî alî dibîne.